Çîroka neh pêşmergeyên ku pkk kuştî û cenazeyên wan radestî Sedam kirî. Her dewlet û hêza ku dixwaze li ser Kurdistanê serdest bibe û daxwazên azadiyê yên Kurdan têk bibe, pêşî di nava Kurdan de tevgerekî ji xwe re ava dike. Dijminê herî mezin ê Kurdan, Kurd bi xwe bûye. Rastiya pkk jî di nava vê rastiya dîrokî de dikare were rawekirin. Lê pkk ji tevgerên ku di dîrokê de li dijî Kurdan hatine bikaranîn cuda ye. Pkk ne tenê ji aliyê yek kolonyalîsta ve, ji aliyê her çar dewletên dagirker ve li dijî tevgerên Kurd ên her çar parçeyan jî hat bikaranîn. Vê rastiya pkk her kesekê ku bê layen û bi giştî li dîrokê dinêre dibîne. Ji ber vê yekê pkk 50 sal in li her çar parçeyên Kurdistanê heye. Li ser bingeha rejîma Esad ya Sûriyê rê neda ku tevgerên din derbazî Rojava bibin. Li ser bingeha dewleta Îranê êrêşî tevgerên Rojhilat kir. Bi plana dewletê hemû tevgerên Kurd ên li Tirkiyeyê tasfiye kirin. Li ser bingeha rejîma Saddam a Iraqê piştî sala 1988 an êrêşî Pêşmerge kir. Wekî pasewanên sûnirî yên Saddam tevgeriya. Îro vê carê jî xwe dispêre rejîma nû ya Şîe ya Bexdayê û êrêşî Herêma Kurdistanê dike. Pkk hebûna xwe ne li ser têkbirina dijmin û qutkirina parçeyek ji dijmin, lê li ser têkbirina Kurdan û jinavbirina destkeftiyên tevgerên Kurd ava dike. Ji bo pkk pênaseya herî baş ev e, pkk hêzeke paramilîter e, ji aliyê dagirkerên Kurdistanê ve tê bikaranîn. Pkk ji bo vê rastiyê veşêre bi mantiqa parastina herî baş êrêş e, ji bilî xwe hemû Kurdan xayîn û sîxur destnîşan dike. Dîroka pkk bi wateyekê dîroka şerê taybet ê kolonyalîstan li ser Kurd û Kurdistanê ye. Pkk bi radestkirina termên pêşmergeyan xwest xwe ji Saddam re îspat bike. Di sala 1988 an de bi destpêkirina Enfalê re gelê Başûr koçî Bakur û Rojhilatê Kurdistanê bû. Enfala Behdînan di 25 Tebaxê de dest pê kir. Gund hatin şewitandin û gel penaber bû. Pêşmerge li gel xelkê paş ve kişiya. Ji Îlona 1988 an heta Adara 1989 an Pêşmerge li xeta Heftenîn, Berwarî Bala, Zap, Avaşîn ango Behdînan hejmarekî sînordar man. Hêzên Saddam ji bo ku pdk û Pêşmerge venegerin herêmê dest bi danûstandinan li gel PKK'ê kirin. Heta wê demê cehşên girêdayî Saddam li herêmê hebûn û têkiliyên wan bi PKK'ê re hebû. Vê carê di navbera endamên îstixbarata Saddam a merkezî û Efserên artêşa Saddam ên li herêmê de hevdîtin pêk hatin. Pkk hin ji wan hevdîtinan li gundê Derkarê herêma Heftanînê pêk anî. Beşek wan hevdîtinan jî li Otêla Sûlava Amêdiya hatiye çêkirin. Pkk ji bo ku baweriya Saddam bi dest bixe û bi alîkariya Saddam li Behdînanê bi cih bibe, li derbarê pêşmergeyan de agahî ji rejîma Saddam re dişand. Ji aliyekî din ve ew komploya ji bo tasfiyekirina hêzên pêşmerge yên ku dixwastin dîsa vegerên herêmê û xebata xwe bikin, pkk li goreyî peymana li gel Saddam kirî ew bi komplo şehîd xistin. Ji bo ku îspat bike ku wê pêşmerge şehîd kirine, termên wan jî radestî cehş û cêşa Saddam yên herêmê kirin. Tê zanîn ku pkk di navbera salên 1988 1990 an de gelek pêşmerge şehîd û berze kirin. Bi taybetî hêzên pêşmerge ku di enfala 1988 an de vekişiyabûn, Di bihara 1989 an de dest bi vegêra sengirên şer kirin. Ji ser xeta Çel, Elkê û Qelabanê yekîneyên biçûk dest bi derbasbûna Başûr kiribûn. Pkk ji bo ku baweriya Saddam bi dest bixe, îstixbarata wan yekîneyan da Saddam. Pey re hinek ji wan şehîd kirin û cenazeyên wan radestî cêşa Iraqê kir. Di adara sala 1989 an de hêzên pêşmerge yên ji şeş kesan pêk dihat ku ji bo berfirehkirina xebatê hatibûn herêmê derbazî sengerên xwe yên berê dibûn. Li vir hêzên PKK peyda bûbûn. Pêşmergeyan bi salan nan dabû Apojiyan û bi hev re rêhevaltê kiribûn. Pêşmergeya bawer nedikir ku ziyanek bigihîje wan. Şevekê li yek şûnê man. Yekîneya pêşmerge ji rêyekê dûr hatibûn. Roja din xwestin paqijiya xwe bikin. Çekdarên PKK'ê jî ji wan re got em ê zerevanî li we bikin. Dema pêşmergeyan serê xwe dişişt û balava xwe dikir pkk ew her şeş pêşmerge tazî şehîd kirin. Piştre xeber da cehşan û cinazeyê her şeş pêşmergeyan birin. Berpirsên cêşa Iraqê wekî diyarî çekên pêşmergeyên şehîd dan çekdarên PKK'ê. Navê wan pêşmergeyan ku di vê bûyerê de şehîd bûne wiha ne. Ehmed Qadir, Se'dullah Avdel. Nizar Mihemed, Mihemed Hemdî, Nezmî Wermêlî, Xalid Wermêlî. Li gorî peymana ku bi Saddam re çêkiribû, pkk yekîneyên pêşmergeyên ku hatibûn herêmê dişopandin û ew îmha dikir. Yek ji wan yekîneyên ku pkk îmha kirî jî sê pêşmergeyên xelkê Bakurê Kurdistanê yên bajarokê Çelê bûn. Di dawiya sala 1989 de pkk li devera Helwê, Berihê, Kêleka Avazê sê pêşmergeyên PDK'ê dîtin. Ev her sê pêşmerge ji herêma Çelê ya Bakurê Kurdistanê bûn. Sala 1984 a tev li refên pêşmerge bûbûn. Di sala 1988 an de gel Enfalê derbazî Îranê bûn û pişt çend meha dîsa vegeriyan herêmê. Pkk li vê yekîneya pêşmerge rast hat û ew jî bi mîna her şeş hevalê wan yên berê bi komplogerê şehîd kirin. Li kêleka Avazê devera Birêhê. Cenazeyên her sê pêşmergeyan radestî cehşên Saddam kirin. Navê wan her sê pêşmergeyan wiha ne, Ehmed Çelî, Husên Biyadir, gundê Narlî, Samed Biyadir. Belgeyên peywendiyên pkk bi rejîma Saddam re mewcûd in. Di berdêla dijminatiya PDK'ê de pkk di asta bilind de têkilî, xwerakî û çek ji artêşa Saddam wergirt. Di derbarê şerê Kuweytê di sala 1991 an de û wê demê Kurdan xaka xwe rizgar kirin, Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan di sala 1993 an de wiha digot, Dixwazin bi destê wan her du partiyên Kurdî YNK û PDK rejîma Saddam biçûk bixin. Ocalan tekoşîna azadiyê ya Kurdan wekî nebaşî şîrove dikir. Di şerê Iraqê yê sala 2003 an de pkk layengir û girseya xwe ya Ewropayê bi dirûşma Ji şer re na, em şer naxwazin daxist kolanan. Saddam hêzek ye ku piştgirî dida pkk. Pkk nedixwast vê hêzê winda bikin, statûkoya ku tê de cih girtibûn winda bike. Ji bo pkk ax, rizgarî û azadiya Kurdistanê tiştekî girîng nîne, tişta girîng berjewendiyên partiyê ne. Lê pkk li kêleka kolonyalîstan li dijî Kurdan şer dike û yekser wekî bûkelemûm rengî diguhore. Saddam ji nav çû. Niha li Bexdayê rejîmeke şîe heye. Ew rejîma şîa herî kêm bi qasî Saddam dij Kurd e. Pkk niha jî heman xizmetê ji rejîma Iraqê ya şîe re dike. Ji bo pkk yê çûyî axa ye û yê hatî paşa ye. Çawa ku di berdêla nehiştina pêşmergeyan li Behdînanê ji rejîma Saddam harîkarî disand, niha jî di berdêla nehiştina pêşmergeyan bo Şengalê dîsa alîkariyan ji Iraqê distîne. Lê pkk di vê kujeriya Kurdan de derketiye asta herî bilind. Niha rasterast arma Hecî Şe'bî li ser milên çekdarên PKK'ê ye. PKK'ya ku ji her kesekî re dibêje xayîn, bila li arma ya ser milê çekdarên xwe binêre. Pkk gulkaya hemû dewletên kolonyalîst e û bi dilsozî ji dijminên Kurdan re kujerî dike.